Rêûresmên ahenga derçûnê ya xola 21 ya afretan li Akademiya Leşkeriya Zaxo bi rê ve çûn û tê de 201 qutabiyên regezê mê bi wergirtina stêrekê û bi pila milazimê duê derçûn. Û di vi şerê terorîstên DAIŞ de kur û kiçên me pêşmergên qehreman îsbat kir bo hemû cîhanê belê ku qehreman in û Kurdistan li hemû tiştekê dî qîmettir û şirîntir e. Ez gelek pê xweşhal im ku ez ji wekî her kiçeka afreta Kurd ez bême vê akademiyê. Necmekê rakim û deynime ser milê xwe bime ez efser ku bergiriyê ji welatê xwe bikim. Keyfxweşiyeke ez çend behs bikim eneşim wesif bikim. Ewroka geleka keyfxweş im ku ewroka roja texerecbûna me ye wekû serbazên kiç ku ji kuliya serbaziya du ya Zaxo û ez wekû ez wekû erkê xwe dibînim ku ez di nav leşkerê Kurdistanê de berevaniyê ji axa xwe bikim. Qutabiyên derçûyî bi giring dibînin hestkirin bi erk û berpirsayetiyê, jinên Kurd jî rol di bergiriya axa Kurdistanê de bibînin. Laj daxwazê ji wan dikim û her kesekê hez li ser hebit bila bêt û em ji çi ciyawazî ne navbeyna kurê kuçî de em ji wek wan e me ji wek wan e tedrîb dikirin hemî tişt hebîn û em baş bî silametî em xilas bîn. Dayik û babên qutabiyan jî xwazyar in ku piştevanî li xwastên kiçan bête kirin û cudahî di navbera kur û kiçan de nemîne. Xwedê ez wek û bab ez dê hemî piştevaniyê lê kim û her cihekê hebit bi razemendiya kiçê bit ew biçitê ez rêgiriyê lê nekim ez piştevaniyê lê bikim. Emrê me borî me neşiya me got bila kiçên me bin kurê me bin hîç ferqekê de nîne. Madem bo berevaniya vî welatiye û bo bergirtina dijminiye Xwedê dev min ferqa kiç û kurî û jin û zilamî nakê. Li Akademiya Leşkerî ya Zaxo bo cara yekê xoleka taybet bi afretan dihête vekirin û heta niha li Akademiya Leşkerî 3110 qutabiyên Ereb û 3087 qutabiyên Kurd derçûne û her di ahengê de hate aşkerakirin ku Lîwa Nezîr Asim dê li cihê Ferîq Şehab fermandê Akademiya Leşkerî ya Zaxo bihête danan. Ferûq Omer, NRT, Zaxo.